Em ê behsa pirtûkxaneyekê ji mirovan pêk tê binêrin. Hûn ê bêjin pirtûkxane çawa ji mirovan pêk tê. Li wê pirtûkxanê mirov şûna pirtûkan mirovan dixwînin. Li Kopenhaga Denmarkê komek mirovên xwedînêrînên balkêş pirtûkxaneyeke ku berê qet nehatiye hêşekesî ava kirin. Piştî demekê jî ev ceribandina wana nû bi ser ket û ev 20 salin ev pirtûkxane heye. Pirtûkxaneya Meneske Bibliotek, ango pirtûkxaneya ji mirovan di sala 2000 de ji hêla komek mirovên afrîner ve hat damezrandin. Kesên bi navê Ronnie Abergel, Danny, Asma Mona û Christopher Eriksen vê projeyê bi pêş dixin. Ew destpêkê ji bo Festîvala Roskilde hatibû sêwirandin û fikreke balkêş bû. Di festîvalê de wê her kesî ji bo nîv saetê mirovek hilbijarta û pêre sohbet bikira. Piştî ku li festîvalê ev fikra wan bala mirovan dibe serxwe, ew dixwazin vê pirtûkxaneya ji mirovan mayînde bikin û wek projeyekê bi pêştir bixin. Pirtûkxaneya ji mirovan ji devla pirtûkan mirovan kom dike û wan weke pirtûkan dihewîne. Kesên bixwazin tên van mirov pirtûkan nas dikin û bi wan re sohbet dikin. Li gorî pêdiviya xwe bi hev dişêwirin û ji hev pirsan dikin. Gava karê wan diqede, dîsa her kes bi rêya xwe vediçe. Dirûşmeya pirtûkxaneya Menesket Bibliotek ev e. Pirtûkê li gorî bergê wê nenirxînin. Em mirovan wek pirtûkeke vekirî pêşkeş dikin. Pirtûkxane îro li 6 parzemîn û 85 welatan vî karî berdewam dike.